Psikolojiya aştiye û perspektîfa Ocalan, Profesör Doktor Abdulillah Polat. Psikolojiya aştiye pêvajoyên psikolojîk ên di pêvçûnan de lêkolîn dike û beşdarî lêkolîna aştiye dike. Ji bo ku bandora xwe zêde bike, divê ew vedîtinê min dubare pêş de bixe. Lêkolînên hesas ên li ser çarçove û çandî bike û çêtir komên ku kêm tên temsîlkirin bihewîne. Qeyrana dubarekirinê îşaret bi kêmasiyên di nihêrandina şert û mercên kontekstê dike. Di heman demê de cihêrengiya lêkolîner û rêbazên kalîte divê were xurtkirin. Divê disiplîna derbarê bingehîn wan ên normatîv tê jî zelal be. Divê disiplîna derbarê bingehîn wan ên normatîv tê jî zelal be. û ji nêzik ve pisporan re bixebite da ku bi bandortir piştgirî bide pêvajoyên aştiyê. Li belê ji bo ku bigîje potansiyela xwe ya tevayî, divê ew çend pirsgirêkan derbas bike. Li vir xalên sereke hene ku dikarin disiplînê xurt bikin. 1. Veberhênana dîtinan. Psikolojiya aştiyê bi pêşketina teoriyên ampîrîk ên ku dibin şert û mercên cihê de tên dubarekirin re rûbirû ye. Psikolojiya civakî qeyraneke dubarekirinê jiya ye. Dibe sedema pirskirina bingehîn hinek teoriyan. Li belê modelên girîng ên wekî teoriyên fêrbûna civakî hebûna xwe berdewam dikin. 2. Çarçoveya çandî û hestiyariyê. Lêkolîna psikolojiya aştiyê divê bêtir giraniyê bide ser tevlîkirina bandorên çandî û kontekstî. Li vir girîngê ku mirov fêm bike ka rewşên cuda yên çandî pêvajoyên psikolojîk çawa çêdike. 3. Beşdarbûna komên kêmnûner. Beşdarbûna cihêrengtir a kesên ji pêkateyên cuda yên çandî û civakî pêwîst e ji bo dewlemendkirina lêkolînê û berçavgirtina aliyên wekeviyê. Cihêrengiya perspektîfan dikare kalîteya encaman bi girîngî baştir bike. 4. Tevlihevkirina lêkolîna kalîteyî. Rêbazên kalîteyî ji bo girtina cihêrengiya serpêhatî û têgihiştina mirovan girîngin. Ew bi pêşkêşkirina têgihiştineke hûrgiliya diyardeyên civakî ve nêzîkatiyên detektîv ên lêkolîna miqdar temam dikin. 5. Bingehîn normatîv. Divê psikolojiya aştiyê li ser armancên zelal wek avakirina aştiyê bisekine û wan bi rexneyî nîqaş bike. Herçend zanistên ampîrîkê di danîna armancan de hişyar bin jî ew dikarin nîqaşê teşwîq bikin. 6. Hevkariya bi pisporan re. Diyaloga di navbera zanist û pratîkê de girîng e. Hevkariya bi bijîşkan re dikare bibe alîkar ku modelên teorîkî di nav destwerdanên bi bandor wergerînin û di dawiyê de bêtir bi pêşve bibin. Çend gotin derbarê psikolojiya aştiyê û rista Abdullah Ocalan ad aştiyê de. Psikolojiya aştiyê, girîngiya hewcedariya bi delîlên ceribandin û dubare dike. Abdullah Ocalan, zêdetir girîngiyê dide pêkanîna pratik û prensîbên felsefî, nirxên civakî û sosyolojîk. Devê çarçoveyê de bi avakirina asteke bilind a pêwendiya bi hişmendiya bingehîn a civakê re jiyana civakî dinirxîne. 1. Hişmendî û hestiyariya çandî. Psikolojiya aştiyê, xebata hestiyarî ya domdar hewceye. Abdullah Ocalan, girîngiya xwe seriya çandî û rêzgirtina jinasnameyên cuda re radixeber çavan û vê yekê di pratikên xwe de her tim nîşan dide. Ji sala 1993 heta niha dest ji helwesta xwe ya aştiyane berneda. Bi gotineke din ji aliyê psikolojîk ve hêza rast a aştiyê ew e ku li gor vê prensîbê şer dikin û rista xwe tînin cih. 2. Beşdarbûna komên ku kêm tên temsîlkirin. Psikolojiya aştiyê. Di lêkolînê de girîngiya tevlêbûn û cihêrengiyê radixeber çavan. Abdullah Ocalan, ji bo girîngiya civakên xwe cihî jî prensîbeke bi vî rengî derbas dibe. 3. Nêzîkatiyên kalîteyî û miqdar. Psikolojiya aştiyê. Girîngiyê dide hewcedariya rêbazên jimareyî û her wiha lêkolînên bi kalîte. Abdullah Ocalan, bêhtir girîngiyê dide perspektîfa çîrokê, dîroka bûyeran û psikolojiya şer baş analîz dike. 4. Prensîbên giştî. Psikolojiya aştiyê. Li ser prensîbên hişmendî û ji nîqaşên exlaqî û ji exlaqê re vekiriye. Abdullah Ocalan, dinamîkên giştî yên civakî, avaya wê ya îdeolojîk, exlaqî, nirx û sedemên exlaqî yên gelê Kurd bi taybetî hemû gelên bindest bi baldarî dinirxîne. 5. Pratik û teorî. Psikolojiya aştiyê. Di pratikê de girîngiya teoriyan tîne zimên û mînakên têkildar pêşkeş dike. Abdullah Ocalan,
بهتر گرینگی دده پکانینا راست و پراتیکا شورشگری و به تایبتی شورش جنان راد خبر چوان. دواری پسیکولوژیا آشتیه ده عبدالله اوجلان جبو مروایی به تایبتی لروشلاتا ناوین و جهانه ناوکی گرینگه. هم پتانسیال شر هم جی فرسنده آشتیه تمثیل دکه و به کسایت خویا تکو شرده دوی واری ده رستا به جهدینه. ربرتیا ویا پیشورو و تاکتیکی به تایبتی بالداری ویا لسر تگینین وکی کنفدرالیزم دموکراتیک پتانسیالا نزیکاتی نوجن جبو چاره سرکرنانا کوکیان پیشکشته که به بالکشاندنا لسر مجارین وکی دسنترالیزاسیون و وکیویا زایندی گوهرتنین ارینی و پیواجویا که آشتیه یا دمدرش دکاره به آلیکار. Analiza psikolojiya aştiye de bandora xwe ji bo pêşxistina diyalogê, kêmkirina rageşiyê û wekî pirek di navbera aliyên nakok de bikarbîne.